Em baş xwendekarê hêja ew delal careke dê branşê dîrokê dê em hevdorane waneya me îro li ser îlam û gotiyayê ew jî ji êlê ariyan êgo dê Mezopotamya dê jiyan kirine. Ji xwe waneya me nîberî bêna em li ser hûriya axivîn bê cihê hûriya li kwê derê bû çend salê berî zayînê hatine naskirin çi nav li wana hatî kirin wateya navê wana çi bû bandora zimanê wana li kê hebû bandora baweriya wana li kîja gelê mantiqê hebû ana em ê derbasî waneya xwe bibin waneya me ji xwedrûpela sed û du deyê îlam û gotî em ê destpêkê ser îlama biaxivin em ê wana hinekî şove bikin. Îlam li başûrê Rojavayê Îranê welatekî kevn û şaristaniyeke dîrokî ye. Ji xwe nexşeva dê diyar kirin bê cihê îlamê li kwê derê ye gelek caran me ji we şirove kiriye me gotiye Mezopotamya digê ji heta serkendava Besrayê ev Mezopotamya jorîne vaya Mezopotamya jêrîne bayê ew jî serkendava Besrayê dikeve lê hêla Îranê yanî li başûrê Rojavayê Îranê dikeve li vê derê cihê wêna ye. Ji xwe îlam ji hêla çandê bijî ew û bê çanda Mezopotamya re têkildar bû yanî a Mezopotamya jorîn re pê re têkildar bû bi hevdorê nefsa çandê bû. Somera gelê got li herêmê êgo rojhilatî wana diketin ew gelana bi navê nim didan xuyanî kirin. Yani aneka em ê ser biştexilin bê çi gela û çi nav lê îlama kirine. Destpêkê somera bi navê nim ew wana didan diyar kirin bi navê cihê bilind yanî dîsa. Aynî wek hûriya cihê bilind cê golê jiyan dikirin. Piştî wêna ekada jî navê îlam tolê dikirin. Îlam to jî dîsa aynekê tê vê wateya hanî. Di Tewratê de navê wana bi navê îlam hatiye. Gerekaniyan jî Yunaniyan ewana bi navê paytexta wana Sûsê didan diyar kirin ji wan digo Sûsiyana. Ev navaya li îlama hatibû kirin. Lê îlamiya bi xwe navekî taybet li xwe kirbûn ew navê wanayî taybet Xatim tîbû. Wana jî ev navaya wek navekî cuda ji xêrî navê got gelê mantiqê li wa dikirin wana jî navekî cuda li xwe dikirin. Ji xwe ev yek jî di belgeyên dîrokî ditên diyar kirin piştî got îlam bi hêz dibin di mantiqa xwe de hêza wana xurt dibe li vê bajarê bi navê Lagaş ê Somera dest bi êrişê xwe dike û êrişî îlamiya dike di wê dema qiralê wana de qiralê Eyantam di dema vî qiralî de êrişî îlama dike û îlama dagirker dike û xwe dide pênasekirin ev qiralaya got ew dagirkerê îlamiya ye. Piştî wê îlamî bi hêz dibin carek de hêza wana xurt dibe ew jî dest bi êrişê xwe li ser lageşê dikin carek de evaya jî di nivîsa di tê diyar kirin nav li wana hatî kirin wek talankerê lageşê hatiye nav li wana hatiye kirin. Heta vê derê yanî em carek divan xala vegerînin û em ê berdewam bikin nefsa wêna. Me got li başûrê Rojavayê Îranê bi cih dibin û bandora çanda Mezopotamya jorîn li wana hatibû kirin dê gelê gol mantiqê bûn jiyan jî bi zimanên cuda nav li wana hatibûn kirin. Me got Somerî navê wana nin bû dihat wateya cihê bilind bê ekada jî navê wana kirbû îlam to di Tewratê de îlam dihat xuyanî kirin û Yunaniya jî li gorî paytexta wana ewana bi nav kirbûn paytexta wana Sûsê bû ji wan digo Sûsiyan û wana jî navekî taybet li xwe kirbû bi navê Xatimtî ew jî navê wana navekî cuda bû ji xêrî navê got mantiqekî jî li wana kirbû. Piştî wêna ji xwe me got rastî êrişên Somera tên bajarê bi navê Lagaşê evaya bi qiralê wîna bi navê Eyantam êrişî îlama dike û îlama dixibin serweriya xwe de li vê derê xwe dide nîşandan got ewaya êgo
ایلام خستی بن دست خواه یان جی ایگو اوانا تنکرنه پشتی وینا ایلام دیسا خورد بن جارک ده ایریشی لاگش اوانا دکن باجاری لاگش دکن او باجاری وانا جبن دست و دیسا دردخینن لبر خواه او وانا بناف دکن جارک ده بنابین تالانکری لاگشی ev navayal wana hatiye kirin. Di dema dagirkeriya sargonê akadî de ji xwe me di waneya em ser şaristaniya akadam axivîn em ji war ser sargon jî axivîn bê sargon çikar dikir împeratorî ava kirin û gelek kar û xebatê sargon me we dabû diyar kirin. Di wê dema hanê de îlam dikeve bin serweriya akada de. Li vê derê bi zimanê akadî tê bikaranîn wek zimanekî fermî di nava îlama de tê bikaranîn û qiralê akadan Naramsîn yekî erkdar dikir qiralekî erkdar dikir navê wî na Bûzerê ew li ser îlamê disekine lê ev qiralê hanê ziman û nivîsa îlamê jî wek li kêlekê ziman û nivîsa akada bikar dînin. Dema got Naramsîn dimre ev qiralê hanê serxwebûna xwe dide diyarkirin ya dide raghandin got ji împeratoriya akadan tê qutkirin. Ji xwe piştî wena bi demekê carek de îlam dikeve bin destê gotiya de carek de dikeve bin destê şaristaniya Ûrê de evana her carekê hinek êrişekê bi ser wana ditînin lê di sed sala sêzdê werî zayînê de carek de xwebihêz dike û vedgerê herema xwe dîsakê distîne û berhemên got di nava şaristaniyê de dijî digire dest. Carek di me got bihêz dibe û welatê kasîtan digire dagirker dike û gelek berhemê wana dixe destê xwe de ji wan berhemên hanê berhemê wana gevrê gozagonên Hammurabî li ser danîbûn ji xwe carê de waneyê de dijî dîsa me ji war zagonên Hammurabî meşrûve kiribûn bê biçirengî bûn û ji bilî wêna jî peykerê xwedawend Marduk awaya jî dibe. Dê demê herî bandor di dema Nebûxeznesir de jî di vê derê de Nebûxeznesir jî em ser wî jî axivîn awaya jî ê Babiliya bû dê şaristaniya Babiliya de em ser wî ne axivî bûn. Carek de êrîşa dibe ser Sûsê û Sûsê wek paytexta îlaman dikevin destê xwe de û hemê berhemên wanayê dîrokî û goviribûn carek de wana vedgerînin. Lê derbeya herîma Zingor îlamiya ketibû li ser destê aşûriya sala 640 berî zayînê de aşûriya di dema qiralê xwe de Aşûrbanîpal de wê demê paytexta wana Sûsê bi temametî dixîne diroxîne û di vê derê de dawî li îlamiya tê. Em carek dixalî sereke îlamiya vegerînin an derbasî gotiya bin. Ji xwe me got îlamî Rojavayê li başûrê Rojavayê Îranê bi cih dibin gelek nav li îlamiya hatine kirin ew navê hanê Someral wana kiriye wek navê nin hem jî akadan li wana kiriye wek navên îlamto û hem jî di Tewratê de nav li wana hatiye kirin wek navê îlam wa jî navekî cuda li xwe kiribûn wek navê xatimtî ji xwe di cara sê cara hatî dagirker kirin û heta bi dawiya wêna rûxandina wêna li ser destê Aşûrbanîbal tê di salê 640 berî zayînê de. Ana em derbasî gotiya dibin. Ji xwe ev nexşe jî cê gotiya dide diyar kirin aynê îlamî di vê mantiqa hat dikevin gotî jî di vê mantiqa vîya lî wêna de dikevin. Gotî di zimanê Somerî de tê wateya gelê xwedîgah. Navê gotî carekê di belgeyên Akadiya de hatî danîn di dema Naramsîn de hatî danîn ew navayal wana hatî girin. Ji xwe gotî yan jî cudî aynê watene yan jî eham watene nefsa watê didin. Ev hêzek gelekî xurt
آگوتیا گوهزه که گله که خورد بود روجلاتا ناوین ده درد کهون لسر چیاین زغروسی و چمی زی دوی منطقه هانی ده بجیه دبن شخوا نقشه جوار ده دیار کرن بالکوی داری بجیه دبن ده سال 1700 بری زاینه ده وکه بریوه بریک سر بخوا درد کهون پیش و اردن برهمدارین مزوبوتامیا ده خواب جیه دکن و دست به یعنی دیروک آوانا دوی دمیده تی کرن زمانی وانا زمانی وای رستن زمانی هوریا بو عینی زمانی هوریا د آخوین لی گوتن و خابات خوانی فرمی به زمانی اکادی بکار دانین و لگوری بلگی گوهاتن دیتن وانا به زمانی اکادیان افتشتانا بکار دانین شخوال ده بلگین دیروکی ده دیار کرن گو 22 قرالانجی دما گوتیا ده دست هلداری مشاندنه 22 قرار دوی دمی ده هاتن سر حکم گوتیا و ریوبرتیا وینا کردن یعنی دست هلداریا وینا دانه مشاندن ده شخواه دبیجن دبی قرالی ایگو اف دایی مزراندن گوتی یعنی دولتا گوتی دا مزراندی یعنی وینا چه کری ریوبریا وینای دست پیکی کریه قرالی بناوی قراناسیه او وینا او ریوبرتیا هانه کریه دبی ده سال 1500 بری زاینه و شونده دناوا ایلی آریانده وقت کنفدراسیونه که دی چه کرن یعنی هر گرتنک نزیکی کنفدراسیونه که دناوا وانا دی چه کرن اف کنفدراسیون جبو چه جبو خوش ایریشین در دورا خواه ینسو مرو اکادا بپاریزن اف کنفدراسیون هانی در دکوه هولی دی به پیشتی گو اف کنفدراسیون تی آوا کرن شخواه گوتی ولات سومر و اکادان دستلدار دکن و ریوبرتیا که خورت دهندره وینا دا آوا دکن و ددن مشاندن دبید ورده قرالی گمبری آنا نبینا جارک دگو نارام سینگ دبیجی چه دبی اف گلی هانه گلین گود نوا چیا ده خواه بهیز دکن و خواه خورد دکن خواه پرورده دکن و در دورا خواه تین بلاف کرن اف گلانا جارک ده هیزا خواه بقوت دکن و دمشینن گوتی جی دواری چند و زمانی خود بردوامی وقت مگوت بردوامی هوریا بو نعینی کاری هوریا ددان مشاندن شخواه پشتی گو اوه زوانا پچکی ده خورده به هنک برهمی وانا ده منطقه ده تین چی کرن جی برهمی وانا ده بیجن ده به سرامیکین بوینه ای خملان دی چی کربون جه صفر و زیر و زیف گلک آموری خملاندنا جنا زلاما گدوی دمی دادهاتن چه کرن اوانا چه کربون و پیش سازی تشتین دستا و هنرین دستا جی گلکی لجموانا پیش کرده بون ایدی دوی داری دی پشتی پیش کردن چه دبن چه شه دبد نوا الى دنوا گوتیاده ایلین وقت لولو ایلام ایماش اوانا چه دکن خواهج نوا به کنفدراسیون اوانا دردخینن دما گو خوش کنفدراسیون دکشینن ایدی لوازید هندره ویناده تی چه کرن او اوری جارک ده شهرستانیا اوری ایریش خواه بستر ویناده ده به او ده سال 1120 بری زاینه ده وانا تک ده به او پشتی گو اب ایلانا خوش نوا دکشینن ایلین گوتی و ایلین دنی و گودی مینن جارک دنه چار دمینن گوبری خواه بدن چیا و خلچیا خورد بکن ام بالا خواه دینی دی حرمانه که در باست کن دما گوبداوی دبی بری خواه دن چیا و خلچیا دپاریزن یعنی پارستنا کردا بیرنگی هانی در باست بو ام جارک دخالی سرکه ای گوتی ام بگرینن مگو گوتی دزمان سومریا ده تیواتا یا گلی خواه دیگا بولو بیرنگی هاتی بناف کرن شخوانا جی دعدی برهمدار دوک مزوبوتامیا جه خواه چه کربون و ولات خواه خورد کربون 22 قرالا دهندره وینا ده دستلداری مشانده بون ده 1500 بری زاینی دو کنفدراسیونه که نقابا ایلین آریان ده تی چه کرن جبو گل همبری
قوتên ji derve yan jî êrişên ji derve bisekinin û ji xwe di 10,120 berî zayînê de dawî li îlamiya li gotiya tê ew jî ji ber ku Konfederasyona wana ji hevdû dikevî hêza wana zeîf dibe û li waneya mebdawî dibe em ê pirsê nirxandinê çareser bikin. Ji xwe pirsê nirxandinê rûpela 150yê pirsayekê ku ka navê îlamê ji Kutê ji cihê bilindtê kê derbarî wê li şaristaniya îlamê derbeya dawî li şaristaniya îlamê xistiye Qiralê Aşûriya Aşûrbanîbal navê gotî ji kê hatiye li gorî Somera ji gelên xwedîga hatiye gotî li ku jiyane di navbera Çiyayê Zagros û Çemêzeyê de jiyane gotiyan kîjan ziman bi kar anîne ji xwe zimanê wa nayê resen zimanê wa ê hûriya bû lê di karê xwenî fermî de zimanê eka da bikartanîn û li wan digihêjin dawiya waneya xwe heta waneyek dê hûn bimînin xêr û xweşiyê de.